Li Mêrdînê 61 sazî, komele, platform û partiyên siyasî bi beşdariya bi hezaran şêniyên bajêr ji bo Xezzeyê çalakiya meşê li dar xistin û bi dirûşmeyan êrîşên Îsraîlê ya li dijî Xezzeyê protesto kirin. Çalakiya protestokirina Îsraîlê de li gel misilmanan ji pêkhateyên ol û netewên cuda yên Mêrdînê, kesayetên olî û saziyên wan jî beşdar bûn. Pêşiyê de sê hesp hebûn, yek jê Ebû Ubeyde bû temsîlî, yek jê Selaheddînê Eyûbî bû, yek jê temsîliyeta Turk û medeniyeta însaniyetê û Îslamê bû. Di vir de me xwest em vê mesajê bidin dinyayê, em zanibin kî ev mesele em nahêlin musade nakin kî normal bibe. Ji bo Filîstînê, ji bo Gazze em vê de ne. Her dem jî em cem Gazze û Filîstînê me sekine bin înşallah. Temamê saviyê siwîl îro civîna xwe top bûne, ev tekoşîna xwe li dar xistine, li temamê dinyayê mesaja xwe ji Mêrdîn em didin. Ez ji bo Xwedê li vê dera min, ji bo Filîstîn li vê dera min. Filîstînê înşellah ve teala derê xêrê li wan veke Rabbî. Bi armanca balkişandina ser rewşa Xezê daxuyaniya hevpar ya 61 saziyan li ser navê gelên Mêrdînê bi kurdî, tirkî, erebî, suryankî û îbrankî hatin xwendin. Nêzî du milyon û nîv miletê Xaze bi tunebûn, birçîbûn, nexweşî, xela, feqîrî, goç û bi mirinê re tenê hatine miqabil hev. Xelqê Xaze bi îman û ezma xwe, bi rûmet û weqara xwe, bi îzzeta Îslamê di ber xwe dide, tekoşînek gelek bi rewş li dar dixe. Piştî daxuyaniya bi pênc zimanan Miftiyê Mêrdînê û Kêşeyê Dêra Çilşehîdan ya Suryanên Mêrdînê ji qurbaniyên Xezzê re dua kirin û bi wî rengî çalakî bi dawî hat. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Mêrdîn.